Cudahiya kirya veguhastinê di navbera Duhok, Hewlêr de 5000 dînar in. Di nav civatên parêzgehên herêmê jî de her pez û pêpka xwe ye. Xwediyê nivîsîngeheka veguhastinê jî li Duhokê dibêje eva me kirî me ji dev xwe kiriye. Mesela em hevkariyeke qeyran em zanîn hevkariyeke tên bo hewlatê dixwe. Em zanîn vêrê 15 bes hevlêrê 20 ye. Ya me li vêrê ku em şin ser me em ku hevkariya hewlatê xwe bikin. Wekî ji hevlêrê keyfa xwe ne ne bi destê me. Welatî jî ji nehemahengiya di navbera civatên parêzgehan de di dilgiran in û hikûmetê xetabar dikin. Rastiyan ji vêrê çîne Erbîlê nefer 15 hezar a. Erbîlê nefsî seyarê dî siyar bî 20 hezar a. Rastî tiştekê gelekî xerîb e û nefsî mesafeta rêkê ye. Em hêvî dikin harîkarî hebîtin ji rexê Erbîlê jî ve. یەعنی بێ قانونیە لازمە مەسەلەن حکومەت دانەتن سعری سعری تەکسی دانەت لێرە لۆ هەولێر لە ئەندە زێتر نەبیتن لە هەولێر لۆ ئێرە لە ئەندە زێتر نەبیتن. Endamekî Civata Parêzgeha Duhokê jî vê yekê bi sîstemê seqetê hikûmeta herêmê dizane. Diyar ev ew seqetiya sîstemê Herêma Kurdistanê hemî de ku çi yanî çim bijîn çi sîstemê giştî nîn ku hemî li ser pê ve çin her parêzgehekê sîstemê xwe heye an bijîn rênimayê xwe ten diyar e berê nûke ev e yanî eksa vê bû ku wextê ji Duhokê çûne Hewlêrê 20 bû Selêm Hewlêrê bû Duhokê 15 bû vêka vê hatiye gurin çikî piştî ew biryar di encûmenê parêzgeh derketin û her rastî jî harîkariya xelkê parêzgeha Duhokê ji bo egerê hindê ku ew xwe bê heta berî biryara ji wê rêjê bîne xwarê ji 20 bikene 15. Ev e ew cadeya serekî ya di navbera Hewlêr Duhok de ye. Rojane şofêrên taksiyan veguhastinê bi nefera dikin li Duhokê bo Hewlêrê, li Hewlêrê bo Duhokê. Dûriyatiya vê cadê jî heman dûriyat ye. Lê ya seyr di vê re de ew e. Li Duhokê bo Hewlêrê nefer bi 15,000 dînara ye. Lê li Hewlêrê bo Duhokê bi 20,000 dînara ye. Encam jî welatî baca vê çendê didin. Ji bo yên Artî, Ebdulsamed Rêkanî, Duhok.